Dîsa jî ez ê li ser vê mijarê birawestim. Li ser erd çêdibit ka çi ye, çi pêşbînî hene, piştî demjimêr sêyê çi çêbibit. Berêz Welat Memû serkirdeyeke PYD ye ku dê ji Helebê bi rêya telefonê di gel me de bit ez ê behs bikim. Berêz Welat, du mahîk daxuyanî ez bar kim we guh lê bîye hem ji aliyê artêşa Sûriyê ve hem ji aliyê evan hêzên ku li dewrûber hatine komvekirin berî demjimêr sê ev navçe vê dibêne valakirin taybetî jî ew navçeyên ku hêzên asayîşa navxwe yên ser rêveberiya xweser we şirovekirina we bo wê çi ye dê çi çê bibit? Mamoste dem baş wera û ji televîzyonê wera Kurdistan 24. Serî de tiştî ez dazim bêjim îro li ser sefhatê xwe ev kesên girêdayî hikûmetê Şamê û di eynî wext de jî telîmatê xwe ji dewleta Tirk digirin. Ev li ser rûpelên xwe belav kirin. Îro ji vir heta saet sê Şêx Mesûd giştî mentiqakî eskerî em îlan dikin. Ewa ku hûn dizanin jî dendir taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê de 400,000 însan heye. Kurd tê de hene, Ereb tê de hene, Mesîhî tê hene, Ermeni tê hene. Ê ev jî ev şer eger were berdewamkirin ê xeterî mezin bixirabîne. Yanî îro ev şerê îrada gel dikin, ev îro şerê îrada biratiya gelan dikin, dixwazin şerê azadiyê dikin. Yanî îro azadiyê ew mirovên li ser erdê bi hêviya azadiyê û mirovahiyê ne, îro di xeteriyê de ye Şêx Mexsûd. Em jî bang dikin li hemî cîhanê û li çar parça Kurdistanê hemî hêzên Kurd û Kurdistanî, hemî kesên xwe wek însan dibînin, îro gerek xwedî li Şêx Mexsûd derkevin. Şêx Mexsûd Eşrefiyê îro di xeteriyê de ye. Û ew kes çi aliyekî ve zêdetir tê topbaran kirin? Eva evrûke taybetî jî siharê ve dest pê kirî. Yanî ev rûketên bi silahên giran êşî êrişî taxê dikin û bi taybet alê Kestîlova bi racîmata û sawarîxa û tangên xwe jî li derdorî taxê giştî belav kirine. Duh jî pir cara muhawele kirin bi tangê xwe derbazî taxê bin ema nikanîn. Yanî hinekî milet milet ji taxê hinekî derdikeve te dî tirs heye, kal hene, pîr hene, zarok hene, însan hene nexweş in. Ema piranî gelê taxê jî li kêlek hêza asayîşê ye. Piranî gelê taxê jî yanê dev ji taxê bernadê û taybet ew gelê Efrînê. Gelê Efrînê demê dewleta Tirk Efrînê dagirker kir koçber bûn. Yanê îro carek din jî koçberî em vê ji xwe re mirin dibînin. Yanê derketina gelê Kurd ji Şêx Mexsûdê jî mirin ji me re. Ji ber wê em mecbûr in li kêlek zarokên xwe, li kêlek asayîşê Em li ber xwe bidin, em berxwedaniyê bikin ji bo aşîtî û aramî di Helebê de çêbe û di Sûriyê de çêbe û em misir ne û em israr dikin ino îtîfaqiya yekî Nîsanê û duhî Azarê bi ser keve. Em azadiya xwe û azadiya gelê Sûrî di îtîfaqiya duhî Azarê û yekî Nîsanê de dibînin. Ji ber wê jî gelê me li Helebê bi heqas astengî û bi heqas kêmanîn hene di alî xizmetguzariyê de, di alî tenduristiyê de, kehrebe tune, mazû tune. Ema manewiyatê milet jî dîsa bilind in. Em manewiyatên xwe ji çar parça Kurdistanê digirin, em ji gelê xwe digirin, em manewiyatên xwe ji hêza asayîşê digirin û asayîş jî di eynî wext de jî hebîna xwe bi gelê xwe xwe dibîne û bi wî şeklî jiyana me niha berdewam e. Baş. Û heta vê kêliyê jî 52 însan birîndar bûne. Nav wan de jin hene, zarok hene, heft kes jî şehîd bîne, jiyana xwe ji dest dan. Baş. Çi evrû çend kes şehîd bîne? Tinê evrûke eger we zanyarî hebin. Yanî ji duhûnî bi şev hetanî saetî dehî bi şevê sisiyê bûn. Ema niha jî çar zêde bûne. Ji saet sisiya heta niha çar zêde bûne. Baş e. Nûke jimareya xelkê nava Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çunkî dûrpêçkirî ne. Jimareya wan çend e? Hîç zanyariyek heye çunkî hatine agehdarkirin divêt ew navçe bêne valakirin. Xelk derkevin du korîdor jî hatine vekirin. Xelk derdkevin yan jî jimareya wan her wekî xwe ye? Yanî çend in xelkê wê nûke? Nisbakî nisbak derdikeve, nisbakî kêm e. Ema her milet te dî hinek hene nexweş in mecbûr in herin tedawî xwe bikin. Hinek hene zarokên wan biçûk hene, kal hene, pîr hene, hinek bi wî şeklî hene. Ema nisbakî pir yanî qerara mandinê standî yanî. Ev tecrübê Şêx Mesûd bi salan jî hene. Li hember rejîma Be'es jî bi salan tecrübê me hebûn. Yanê gel li ber xwe didê. Yani yani jimara xelkî çend e nûke eva eva du mehê ke eger ez bêjim. Yani hejmara taxê giştî 400 hezar însan di taxê de jiyan dikir. Ema niha hejmarek derketî ema tam reqema wê Yani hejmarekî bi kêm e yani milet derdikeve û piranî milet jî heye derbas taxê jî dibe niha hinek li wî alî mabû. Baş e. Nûke heger hatû demjimêr sê hêriş hatine kirin. Hem hêzên asayîşên ser rêveberiya xweser dê çawa şerî bikin? Çunkî gotîne eger hêrişî me hate kirin em jî dê şerî bikîn. Dê çawa harîkariya wan a bête kirin? Yani hêz û şiyana wan heye rû bi rûy artêşa Sûriyê bin pêşbînî heye şer berfireh bit bo nimûne hêzên dijî bikevine nava Şêx Meqsûd û Eşrafiyê. Zaten ev dixwazin asayîşê bikişînin êrîşê yanê dixwazin asayîş ji xeta parastinê derkeve. Demê em ji xeta parastinê jî em me me israr kirî em parastinê berdewam bikin. Yanî ev şerê çê bibe, ev şer mezin be, fereh be, ebadên wî şerî ne li salhê gelê Sûrî ne. Ebadê wê gişt dewletê iqlîmî serî de dewleta Tirk yanê fêdê digire ji vê meselê. Ema em wek asayîş em mecbûr in yanê wek gelê Şemaso jî em li ber xwe bidin yanê. Çi çi çek û alavên serbazî bi taybetî jî hatine bikaranîn di van du roja de û li dewrûber çi alavên serbazî hatine kom vekirin ku metirsî hebit bi rastî jî şer dê tundtir bit li demjimêr sê wê ve. Yani şer bi silahên êriş dikin ser taxê silahên pir giran in. Bi tang û racimata û doşka û hemî silahên giran heta li ser ragihandinê jî derketin hîne çawa derdorî taxê disekinin û êriş dikin. Ema di hundir taxê de silahên asayîşê silahên ferdî ne yanî. Silahên yanî ew tang ew silahên giran li cem asayîşê tune ne yanî. Ema tiştê bi asayîşê re hari dike Milet vê re dibe alîkar û cihê Şêx Mexsûd stratejî ye, bilind e, hakimiyeta xwe li ser wan dike. Yanî ew sîlehên nav destê asayîşê de sîlehên ferdî ne û ne sîlehên giran ne. Yanî rokêt ne, der ne, tiştên bi wî şeklî ne. Eger hosa bit yanî li beramberî ew yanî sîleh yan jî ew çekê destê artêşa Sûriyê de Şer nayê te kirin. Hîn dê vê vê çi bikin yanê bi taybetî jî hêzên asayîşê dê çi biryarekê bidin? Danûstandinek dê te kirin yan jî dê şerê pûçekî bikin ev ê li ber destê wan a hey. Yani niha heta vê kêliyê asayîş di cihê xwe de ye. Yani êrîş wextê tên kirin bersîv dide. Ema ji ber wê jî em bangawîz dike bang dikin li hemî munazematên mirovahî, çar parçeyên Kurdistanê, hêzên Kurdistanî ew kesên ji bo demokrasiyê, ji bo însanetê eno Şêx Mesûd îro di xeteriyê de ye. Yanî ev şer were berdewamkirin, mecazêrê werin çêkirin li ser taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Yanî ev tewazunek tune ye. Ev sîlehên giran û sîlehên nav lepê asayîşê de ev tewazunek tune ye di alî eskerî de. Feqet tiştê na bi bi me re hari dike ew hêviya me û girêdana me bi bi vê berxwedaniyê heye û em parastina taxa xwe bikin. Rê dervê vê dest me de nemayî. Ev me re hari dike û ciyê Şêx Mesûd jî wek hûn dizanin stratejiyê bilind e yanî hakimiyeta xwe hinekî ew bi me re hari dike. Nûke çend bingehên asayîşê di nav Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hene? Nas nebû. Bingehên serekên asayîşê yên ser rêveberiya xweser çend in hijmara wan a di nava Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de yan jî hêz hatiye bilavkirin. Yanî ne bi tenê bingehên hêz hatiye bilavkirin yan jî bingehên xwe disabitin. Niha asayîş zatê li hundir taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê giştî belav bûye. Û li Baş. Hejmara wan a çend e? Yani welatî bi giştî digel in yan jî hêz bi tenê ye û eger şer bête kirin bo nimûne bersiva welatiyan çi ye xelkî ku not ji sedê ji wan a Kurd in ew ew hejmara me behs kirî. Berêz welat mebesta min hejmara hêzên asayîşê çend e? Dê li beramberî artêşê eger Xwedê nekit şer bikin. Welatî digel in. Yani hejmara asayîşê di demên şer de zêdetir dibe. Ev gelên hundir taxê de giştî bi asayîşê re dibin alîkar. Û sîlehê jî radikin û bi hemî aliyê de bi asayîşê re gor telîmatê asayîşê kar dikin. Yanî miletê Şêx Mesûd yanî sedî 80 nû hatî perwerdekirin li ser sîlehê jî yanî xwe perwerde jî kirine û bi asayîşê re parastinê dikin yanî ev jî he yanî hêza asayîşê ema hemayî hatî belavkirin li Şêx Mesûd Eşrefiye na evna pir davêjin hepsê jî ye. Na hepsê jî îstîhdaf kirine, davêjin hepsê, davêjin ciyê miletê de heye te dî benî zêd jî pir îstîhdaf kirin. Milet pir di wir de jî heye. Baş e. Ji ber wê jî birîndarî pir çêbû. Baş e. Wekî navçeyeka serbazî dê te hejmartin piştî demjimêrsê. Lê nûke rewşa çawa dîv zanyariyê digihene we? Hatnûçûn heye yan jî welatî xwe di nava malên xwe de diparêzin? Nas nebû mamoste. Welatî nûke derdikevin hatin û çûn heye yan jî tirsa wan ji wê yekê heye ji nişkekê ve êriş tund bibin. Yani beriya demjimêr sê. Yani çûndin hatin heye milet hinkî li taxê jî heye li kulana heye milet hin mehel jî vekirîne ema 80% jiyan hatî tevzandin yani. Yani milet giştê ketî rewşê parastinê. Xwe veşartî, di mala de xwe veşartî, xwe di qabo de veşartine, kes henê xwe di dîgana de veşartine û di eynî wext de jî parastinê taxê xwe dikin yanî bi vî rengî nanêzin. Yanî mandina milet li taxê hinekî asayîşê tewcîhat dan, meclîsê tewcîhat dan got milet pir li taxê mesekin. Ew kesê parastinê dikin jî li taxê mesekin li şarê xwe di hundir dîgana de, mala de, xwe cih taybet de veşêrin û parastinê taxê xwe bikin. Gelek spas berêz Welat Memû serkirdeyê PYD'ê ji Helebê bi rêya telefonê digel me de bûn. Spas bû we. Spas ji bo we jî ji bo Televîzyona Kurdistan 24. Her bijî.